Kerem ke mêvanekê min êdî heye em digel wî jî biaxivîn Kak We'dî Mizûrî rawêjkarê yasayî li Perlemanê Kurdistanê tu gelek bi xêr hatî ser çava. Giringiya evrûke em bêjîn ji rûyê siyasî û yasayî ve piştî veqetiyana salek û nêzîkî şeş manga bo Herêma Kurdistanê çi ye? Belê, zor spas bo vê derfetê. Rastî wekû cenabê te fermoyî, nêzîkî sal û nîve pitir e Parlemanê Kurdistanê ji kar keftiye û damezrawê Herêma Kurdistanê ev destûrî teqrîben pêwîstî bi meşrûîyetê ye yan jî bêjîn kevirekê yasayî yan jî ya destûrî hebît bo ewê ku berdewam bîtin li ser karê xwe. Em zanî me gelek kêşe û girift teyn gel Bexda, kêşit navxweyî teyn. Ev tişte hemî hewceyê çareserî ye. Çareseriya baştirîn çareserî ew e ku damezrawa parleman ke bêjîn yekemîn damezrawa teşrîî ye û balatirîn damezrawa teşrîî ye Herêma Kurdistanê de ew e ku bibîte take mercî bo van kêşe û girift û milmilanê û wekû em zanîn karê wê serekî ew e ku derxistina yasa ew yasayê ku komelgeh pêwîst ew Herêma Kurdistanê pêwîst. Ji binê hindê ku Parlemanê Kurdistanê wekû me gotî dibîte pointa hindê ku ku hemî ev damezrawit Herêma Kurdistanê meşrûiyeta xwe pê wergirin. Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî kabînanî dê te damezrandin ji jêr çavdêriya parlemanê mitmane dê te danan. Yanî di vêrê de bêjîn bên kêşaneka nî dê bo Herêma Kurdistanê peyda bîtin. Ji binî wê çendê ez bêjim dirêjepêdan bo wan danûstandina gel hikûmeta Bexda. Carê destpêk yekem rûniştina Parlemanê Kurdistanê dê çi karîgeriya xwe li ser keşê siyasî li Herêma Kurdistanê hebît? Di vê de wekû min gotî ev dê bên vedaneka baş bît bo me hemiya yanî wiriya xelkî hemî ji rûyê siyasî ve dê berztir lê bît dê mitmanekî dete xelkî ku Herêma Kurdistanê jî pêngaveka cidî havêt li beref demokrasiyetê piştî hilbijartin hatîne kirin û derencam hatîne tûcûdê de hatîne pesendkirin. Ev rû dê Parlemanê Kurdistanê yekem daniştina xwe ket di de bo wê çendê ku pêngava duwê jî dîf rêkarê tiyasayî pavê jî din bo hilbijartina serokê herêmê û piştî jî kabîna hikûmeta Herêma Kurdistanê. Baş e, boçî rîniştina evrûke karname hatiye belavkirin çar birgeyan pêk têtin dibêjin rîniştin dê vekirî mînê ji rûyê yasayî ve dirust e? Li gorî peyrewê navxwe yê parleman dirust e? Belê, rêniştina vekirî nîne, nehatiye, ne di qanûnê de ne di peyrewî de behsî hindê nehatiye kirin mutleqen û me destûr jî nîne, destûra Iraqê tenha behsî wê çendê diket, behsî encûmenê nîneranê diket. Li gorî biryara dadgehê? Belê, du biryar derçûn derbarê vê çendê de, 2010 û 2018 jî de. Rêniştina vekirî di vêrê de ya ji min ve dadgehê jî navekî dîtir dayê, eger zerûret hebû, zerûret peyda bû di vêrê de parleman dê şêtin, Berdewamiyê dete wê rêniştinê. Nek bêjin ya ya vekirî bît belê berdewamiyê dê dete wê rêniştinê heta ew kêşe û ew girift û ew milmilana siyasî bête çareserkirin. Tiştekî zor normal e jî Îman Xan. Yanî heke em bê sehkeynê derencam hatine ragihandin di xîlalê deh roja de mersûmê herêmî derçû bo rêniştina parlemanî. Deh roja de geleka bi zehmet e. Hemî layenên siyasî bigehne îtîfaqeke siyasî ya binbirr bo hemî wan bêjin post û ew dît siyasî Herêma Kurdistanê de. Em zanîn hemî post pêk ve girêdayîne, hemî êk pakêc e, desta serokatiya parlemanê, serokê herêmê, kabîna hikmetê ev e hemî Rojê giring em bêjîn rîniştin vekirî ma. Ev ê bi tementirîn, kandîdê bi tementirîn dest bi daniştinê kir û parlamenteran sûnd xwar. Aya mumkin e ku ev rûke desteyeka katî bihête hilbijartin? Belê, ji rûyê yasayî peyrewî ve mumkin e, gelek mumkin e. Bes ji rûyê siyasî ve ez nizanim. Ev e dimînê di wan îtîfaqatê siyasî ew hatine kirin di navbera layenên siyasî. Eger hat bête kirin mumkin e ev tişte bête kirin. Bes nabêjin ya katî. Tiştek nîne bi navê katî di nav peyrewî de yan jî qanûnî de. Hilbijartin her hilbijartin e. Desteya serokatî dête hilbijartin eger hat û Ji ber cara dî keş wa bû. Belê ew ew hukmê îtîfaqatê siyasî her ew nave ne wergirt. Desteya serokatî bû. Belê piştî hingî wan îtîfaqatê siyasî ew hatine kirin, mesele guhart, desta serokatiya parlemanê hate guhartin dîfê îtîfaqa siyasî. Ev jî zor normal e. Mumkin e ev tişte bête kirin. Eger îtîfaq hebîtin ku desta serokatiya parlemanê ev ro bête hilbijartin, dê derbas bîtin bi şêweyekê normal û îtiyadî heta dûmahîkê ew kêşe û giriftê siyasî hemî bêne çareserkirin, îtîfaqatê siyasî binbir bêne tomarkirin di navbera layenên siyasî. Mumkîn e hingî desta serokatî careka dîtir bête guhorîn yan jî hilbijartin careka dî jî bi heman rêkaret. Peyrewî ew nav peyrewê navxweyê Parlemanê Kurdistanê. Belê ev em neşên bêjîn aye dê ête kirin an em nizanî ka tîfaqatê siyasî çawa hatine kirin. Girîngtirîn roj mumkin e paşî veqetiyana salek û şeş heyvan ev rûkebît yekem rûniştina xola şeşê ya Parlemanê Kurdistanê. Pişt re rûniştin hate kirin desteya serokatiyê tê hilbijartin. Qonaxa paşî wê çi ye? Belê eger hato ev re em dê bi girîmane axivîn eger hato ev re Desta serokatî jî hate hilbijartin. Bêguman rêkarên dîv de dêt hilbijartina serokê herêmê ye. Ev di vê de dergehê xwe palatinê xîla sê roja de dihête vekirin bo her kesekî vêt xwe bêjîn kandîd biket bo vê çendê. Piştî di perleman dengî ser wê çendê de ku serokê herêmê bête hilbijartin. Eger ev tişte jî hate kirin dûma piştî hingî dê serokê herêmê dê teklîfa wî kesî ket ew ê. Sîh roja de ev di vê de lazim e teklîfa wî kesî biket ew ê ew kesê hatiye bêjîn navdanê di nav perlemanê de ew jî Biraweyê yekem yan jî kutleya mezintir. Wekû min gotiye cenabê te urfê yasayî urfê perlemanî Herêma Kurdistanê vî şêwazî bûye ew kutla birawe ka kîşkê hizba birawe yekem ew tête teklîfkirin ku kandîdê xwe diyar ket nav perlemanî de perleman jî dê Nav danîtin û piştî hingî serokê herêmê dê teklîfa wî kesî ket ku kabîna xwe di xîla sîh roja sîh roja de pêşkêşî Perlemanê Kurdistanê kir. Ev rêkare heke vî şêwazî derbaz bû dê şêwazê tendurist û yasayî bît. Ema dê çi hête kirin pişt di vê maweyê de aya tîfaqatê siyasî dê vê meselê hesim ken ev et mînî tên dî. Yanî eger em li gorî tesensulê rêzbendiyê bêjîn sîh roj bû serokê herêmê, sîh roj bû serokê perleman, Hê jî layanên siyasî rêk nekeftîne, yekem rûniştina Perlemanê Kurdistanê bi rê ve diçît. Eger em berê xwe bideyne wêneyê giştî yê proseyê, mumkin e li pêşiya Herêma Kurdistanê bo pirkirina vê feraxa yasayî û siyasî heta sê mangê dî zêdetir biçît. Bêguman, layanê kêm bijîn ev Layanê kêm sê mang. Ev maweya heye. Eber heke hat û îtîfaqatê siyasî zîka ev mesele hesim kir ya şime ve ev di vê maweyê de Tête çareserkî. Ema eger îtîfaqatê siyasî nehatine kirin, cenabê hewe tête bîra hewe di xola çoyî jî heman kêşe hebû. Îtîfaqatê siyasî vekêşan, renge çar pênc mang texîr bû teşkîla hikûmetê û hilbijartina serokê herêmê. Temenê vî perlemanê hilbijartî çar sal e. Ji bîstî manga deh ya ev sale dest pê kiriye. Çar salên temenê vî perlemanî li gorî wan pêkhateyên ku kursî zêdetir înan e. Weke rawêjkarekê yasayî li Perlemanê Kurdistanê hîn çawa dibînin? Ji nahiya bêjin çar sal it bo bo. Aya dê li gorî xwastek û daxwaza xelkî bît? Aya dê ew perleman bîtin ya ku heybetê bo perleman vegerînî dê ew perlemanter bin, ew pêkhate ne? Ez dibêjim em hêvîdar în perlemanê tu wî astî de bît. Em hêvîdar în perleman nebîte cihê kêşe û girifta di navbera layenên siyasî her çende me dîtît. Her du xolên diyê di Perlemanê Kurdistanê rengê hindek girjî û alozî û kêşe dirust bûyne bo Herêma Kurdistanê ji nav perlemanî de û perleman bi xwe jî bi xwe gireft çêkiriye û gihiştiye wî radeyê ku Dadgeha Bala li Iraqê mayê xwe di vê meselê biket. Hêvîdarên ev tişte nerî der. Çar sal gelek in rastî bo karnama wan layenê siyasî ew ê ragihandî di bangehşê de eger hato bi cidî kar kirin ser vê çendê dîriş wan milmilên siyasî eger hato. Girîngtirîn karê ev perlemane biketin di Mawê temenê xwe de helbet piştî rêkeftinê û hilbijartina deste serokatiyê û serokê herêmê û sûndxwarina serokê hikûmetê û kabîneya wî girîngtirîn karê ev perlemane biket bo Herêma Kurdistanê çi ye? Eger pirsiyara min ke wekû take kes dibêjim girîngtirîn xast û heza xelkê bi gavê destûrê Herêma Kurdistanê. Destûr gelek girîng e, çavê xelkê ev e 20 sala pitir e ku ev destûr ev derkevî tu ya ji min ve Barekê giran e ser milet vê xolê eger bişêtin derbaskê dibîte xalaka mêjoyî bo vê xolê dihête tomarkirin û Herêma Kurdistanê Xolên din jî hewl hebû rêkeftinê siyasî rêk nedan lê axiftina cenabê serok yek perleman, yek hikûmet, yek Herêma Kurdistanê, yek hêza pêşmerge biryar ji vê rê derdikevin. Îmkan tê de ye? Di careke ez zivrim bêjim hîvîdar im. Ev em em neşên pêşbîniyeka rasteqîne bikin ku bêjin 100% dê şêtin weketin. Vê xolê de renge cêwaziyek hebîtin, renge eger hat û opozisyon ya tendurist dirust bû, renge ev bîte palpiştek û handerek ku layenên bêjim hikûmraniyê dikin û layenên dîtir ew di nav parlemanê ew zorî ne ku bişên destûrî derbas bikin, ku bişên wan Destûr girîngtirîn pêngav e. Ya ji me ve ew geleka girîng e. We eger destûr hata danan ya şin ve dê bîte çetirek. Girîngiya destûrî bo Herêma Kurdistanê çi ye? Careka dîtir cenabê te got bû jî ku qewara siyasî û qewara destûrî ya Herêma Kurdistanê dê tewaw bîtin wekû destûra Iraqê jî dibêjîtin ku Herêma Kurdistanê jî dê xwedan destûr bîtin. Ev e nêzîkî 20 sala ye ev destûre derçû heta nû ke Herêma Kurdistanê nebûye xwedan destûr. Eger destûr derçû Eger me destûrek hebî dê ji me kêş me kêşên layenên siyasî yên Iraqê û neçarkirina Iraqê bi cêbecêkirina destûrê Iraqê pabend ket? Her çend Girêdanek heye? Bêjîn dê pîçekê maytêkirina Iraqê dam û dezgehet Herêma Kurdistanê de kêmtir dê ket. Ez behsî çi nakem dê behsî Mehkema Îtîhadî kem ku dê maytêkirina wê dê kêmtir bîtin. Dê herêmeke sîstematîk dirust bîtin. Bêjîn çîte di qalibê destûrî de yê rasteqîn e. Pêngava cidî eger parlemanî biya bavêjî dibiya wan tiştê cenabê serokî amaje pê kirî û kiriye diruşm bi xwe ew ew ê jî cîbecî ke çi ku ew jî destûrî de her diê te çespandin. Eger destûr hata danan dê ew xal cenabê serokî jî amaje pê kirî dê ew jî êne cîbecî kirin. Belê bernamekê tukme ye, bernamekê mutekamil e, diviya bi cidî parleman ser wê çendê şol biket. Îman Xan eke me destûr hebû kewate me yek herêma heye. Bêrda êk hikûmet me ya heye wa êk hêzê pêşmerge me ya heye. Tesbît bû. Êk parleman dê tesbît bikî. Lê pêngava êkî destûr tiviya bête danan û xet pêngavê cidî jî piştî hingî tiviya bêne danan û ev bendê destûrî bêne cêbecêkirin. Ewa cenabê serokî jî amaje pê kirî ku bête cêbecêkirin rêka yasa. Hîç destûr dayika hemû yasa ye û giringiya xwe helbet dê hebît. Me nedîtiye em nizanî dê giringiya wê çend bît û çawa bîtin. Lê kesên wekî cenabê hewe şirove dikin ka dê giringiya wê çend mezin bît bo Herêma Kurdistanê. Mumkin e hindek bîner me temaşe bikin nûke, me bibînin, bêjin giringiya parleman bo Herêma Kurdistanê çi ye? Parleman take merce e bo derêxistina yasa û bo çavdêriya hikûmetê. Ev e tiştê gelek giring e. Parleman dengê xelkî ye, deng îrada miletî ye. Kewate di vêrê de miletî çi hez û xasa ye di vêrê de tête cêbecêkirin. Belê di vêrê de aye parleman dê di wî astî de bîtin, aye dê şêtin îrada xelkî cêbecê ket, aye dê Hindî tu li vêre şiyaye? Bêjim bedaxewa her di xwe li rabirdû de Parlemanê Kurdistanê berê bênekî jî min got kêşe û girift ji vêrê dest pê kirîne. Yanî bo hikûmetê jî kêşeyê Kêşe çi bûne xolên rabirdû? Kêşê siyasî bûyne bara pitir. Bêjim ew dîd û ruya stratîcî ya ku girêdayî Herêma Kurdistanê ve mixabinî ve ez bêjim def hinde layanên siyasî nebûyne boyne egerê hindê ku nakokî nav parlemanî de çêbît û rengvedana wê jî ser Herêma Kurdistanê hebîtin. Bedaxew ez bêjim yanî parleman tibiya palpiştî hikûmetê bît, tibiya de'ma hikûmetê biket. Hevdem çavdêriyê biket. Û çavdêriyê biket nebibîte bêjim hevrikek nebîte dijminek bo hikûmeta herêmê. Yekcar weko em zanîn jî hikûmeta herêmê tijwîr kêşe û giriftik gel hikûmeta Bexdayê tin. Çendîn astengê di rêka hikûmetê de hebûne yekcar kabîna noke hikûmeta Bexda gelek asteng bo dirist kîne. Bedaxewa hinde layenên siyasî di nav parlemanê de jî ew jî harîkar bûne ku wan kêşe û girifta zêdetir lê kin. Hîvîdar im ev xole hosa nebîtin. Hîvîdar im di parlemanê di vêrê de mesûletane Serok Barzanî dibêjî lazim e heybet bo parlemanî vegerîtin. Heybeta parlemanî çendê ye ku rêzê li îrada xelkî bigirîtin. Heybeta parlemanî ji wê çendê ye ku palpişta hikûmetê ket. Heybeta parlemanî çendê ye ku hemî layenên siyasî di vêrê de bi êk deng bît û bi êk reng û êk biryar beramberî wan kêşê Kak Wadî em bihêne ser girîmanan. Êdî pêşhatine diyar in. Navçeya dikelîtin, hîn bîne ve çend roje Sûriya jî çi çêdibît, li Lubnane, li Xeze û pê de here, li Iraqê ne diyar e ka ya grûpên çekdar dê çine navî şerî bi şêweyekî rasta xwe yan jî dê her mûşeke havêjin. Herêma Kurdistanê ya ya di navçeyeke tarî û reşa tijî girjî û alozî. Destpêkirina yekem rûniştina Parlemanê Kurdistanê di vê demê hestiyar de çi girîngiya xwe heye yan jî dişê çi biguherît? Bo Herêma Kurdistanê. Belê, geleka giring e yekemîn roj ji meşrûîyet û şer'îyeta dam û dezgehe Herêma Kurdistanê. Ev e geleka giring e. Wekû cenabê te amaje pê kirî navçeya Kelît ya ser burkanekê heke em şên bêjîn di vêrê de kes nizanîtin dê îhtîmala ev agirê helboyê di deverê de renge bigehîte Iraqê jî û ne ya dîr e. Yani gelek pêşbîniya têne kirin bo vê çendê. Kêleka me. Belê bêguman. Vêrê de Herêma Kurdistanê Şîna berdewambûna wan feraxa siyasî û destûrî ew a Herêma Kurdistanê tê de. Hebûy vê de Parlemanê Kurdistanê yekemîn roj de dê pêngava êkê danîtin bo çespandina wan bêjîn damezrawit destûrî ebe êk ji nahiya dîtir be ji nahiya siyasî be aramiyeka siyasî dê peyda ket bêgoman Xelk jî dê murtehtir bêt. Bêgoman yanî berê de xelkek dê aramiyeka bêjîn deronî aramiyeka siyasî aramiyeka wijdanî dê peyda bêt bo hemî de yana bo xelkî jî Ku me parlemanek çêbû, meşrûiyetek me peyda bû, hikmeteka hêz piştî hingî dê peyda bîtin û hemî damezrawet Herêma Kurdistanê dê şêwekê asan îşê û karê xwe bikin. Demekî de ku Iraq bi gavê ya kerîtin, Iraq berefendê ya şîtin ku renge ya kandîd bît Iraq ku hinde gurz vê bikevin, hinde kêşit bêjim serbazî bo dirist bibin. Em jî ne dîrin ji vê çendê. Belê hebûna Parlemanî hebûna damezrawit destûrî di Herêma Kurdistanê de ez dibêjim ev dê palpiştiyeka hêz bîtin bo Herêma Kurdistanê êkcar xelkê bêjîn deverê û her xosa mujtemeyê dewlî jî bi gavê çaverê ye ev ro Parlemanî Kurdistanê çi bikin ya ji min ve cenabê hewe jî zanîn çendîn konsulxane dê ev ro amade bin. Belê ji xwe gel nûnerên gelek welatan ser konsulên gelek welatan ji wan welatên zilhêz wan Amerîka welatên Ewropî beşdar in. Her hemûyan jî di kombûnên cuda digel cenabê Serok Barzanî û cenabê Serok Wezîran cext li zû pêkînana kabîneya dehema Hikûmeta Herêma Kurdistanê kiriye. Cext li hikûmeteke giştgîr û bihêz yekgirtî kiriye. Aya îmkan têda ye? Ez berî vê bêjim, ev ji feraxekê nehatiye. Kewate di vêrê de foksa vî bêjim mujtemeyê nîvdewletî bo Herêma Kurdistanê Ji meremekê ye ku ewa Çi ye merema wan ku hikûmeteke giştgîr û bihêz û yekgirtî dixwazin? Ev nawçe geleka giring e nek tenha bo Iraqê bo deverê hemî nawçeka aram nawçeka bêjîn ji rûyê yasayî ve û siyasî ve ya aram bîtin çunku ev nawçe karîger e ser hemî deverê ser hemî devera herêmî û dewlî jî. Di vêrê de ev ev dewletê zilhêz ku terkîza xwe ser Herêma Kurdistanê kirî ku tiviya xudan damezrawit destûrî bin, siyasî bin, li zîtirîn wext hikûmet bête pêkînan, ev e bo wa jî ya baş e ku ev nawçe ev e çendîn sal e ew jî beşdar in Herêma Kurdistanê de ku bo xelkekê dîtir jî dupat dikin ku ev nawçe nimûne ye bo hemî nawçe dîtir. Ev nawçe cêwaz e ji Iraqê ji hemî rûyê siyasî ve û qanûnî ve û aborî ve ta Em Kurdistan çawa dişên seng û heybeta Herêma Kurdistanê bo van Welatên zilhêz bi taybetî hevpeymanên me biparêzîn û bihêztir bikeyn. Ji rûyê berjewendiya ve ye, aya yekgirtina me ye, çi ne ew fakterên ku we dikin Kurdistan bo van welata giringtir bîbit, dîsan bibîte ewlewiyet. Kurtî, biryar ya li bêrê. Biryar ya li bêrê. Eve çêtin, parleman dê şêtin, wan tiştê cenabê te gotî hemiyah cibecî ketin. Parleman dê şêtin. Herêmeka bi hêz, herêmeka cêgîr, herêmeka ku xwedan sengê xwe hebîtin deverê de û beramberî Iraqê jî. Parleman yê cêgîr bî, parleman yê îtîfaq bîtin, parleman erkê xwe bi tendurist derbas biket, ya ji min ve me çi kêş û giriftit ew dî û pêçewane bê çendê eger hat û parlemanê Kurdistanê heman selîqet cêbecê kir, heman kêşe û girift peyda kirin, xwe kire senger senger da gel hikmetê xwedî tevdij get hikmetê de eve dibêjim dibîte xaleka geleka zeîf û lawaz bû herêma Kurdistanê û ya ji min ve eve dibîte xala bêjim ku dijmin dê şêtin rêka wê bête nav herêma Kurdistanê de û herêma Kurdistanê zeîf ket. Bangeşeya hilbijartinên Parlemanê Kurdistanê ji layenên siyasî gelek kes tirsandin. Cenabê hewe jî li bîr e. Ew bangeşe dê derbasî parleman bibît. Ew bangeşe bû. Bangeşe bû. Bo denga bû ne zêdetir. Hemî zanin, hemî layenên siyasî zanin û ew layene bi xwe jî zanin ew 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 dirişme rakirîn yê yê dibêjim yê yê ji feraxekê hatîn çi esl û esas bû nîne û çi qabiliyet jî bo wê çendê nîne. Hemî bo wê çendê bûn ku denga bi dest xwe bînin. Ya ji min ve danpêdan jî dan wan wan kesa. Çawa bersiva wa dengdera dan wî wextî? Ez ya ji min ve hingî jî piştî hilbijartin temam bû dengdan jî diyar bûn û sengê her layenekî diyar bû. Ya ji min ve wî layenî jî îtîraf vê çendê kir got ew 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 bangeşe bo wî demî bû bi gavê ew xilas bû em ê di qonaxeka dîtir de. Partiya Demokrata Kurdistanê wekî hêza yekem a birawe hêjayê we'dî, yekrêzî û tebayî û xoragirî. Belê. Aya li ser van prensîpan eva hîn dibînin ku dest bi kombûnên xwe kiriye, bi heman hêzê heta serî dê biçîtin, ew xwasta Partiya Demokrata Kurdistanê tê de weke hêza yekem a birawe. Aya di layanên dî de tête dîtin ku em bêjîn nermînwandinek bo xatira niştîman, bo xatira welat perleman dest bi rûniştinê xwe biket, hikûmet pêk bihêtin, hemû dam û dezge formekê yasayî werbigirin. Belê. Îman Xan ev e sê xol e teqrîben ez Perlemanê Kurdistanê de. Renge xola çoyî ez kandîd bû ji me bo Perlemanê Kurdistanê. Partî Demokratê Kurdistanê hemîşe xudan cêbecêkerê axiftina xwe bûye. Hemîşe pêgiriya wê wê diruşmê kiriye ewa bilind kirî di bangeşê de. Çi care Partî Demokratê Kurdistan diruşmek nehilgirtiye û cêbecê nekiriye. Belê asteng bo peyda bû nav nav perlemanî de welê kiriye ku Dê çawa şêt we astengan xilas kir? Ew tinê nînin. Dîda partî, ruya partî, stratejiyeta partî ew e bo êkgirtina nav mala kurdî de, ew e bo Yekrêziya nav mala Kurdî ew e bo ku herêmeka bi hêz bike. Aya guhertinên eqlîmî çêdibin dê rêkê de ne wê yekgirtina ku partî armanca di gelanên diyên siyasî? Cenabê hewe jî dizanî meselen tu bixwazî nexwazî li sinûrê Silêmaniyê girjiyê teyn bo nimûne eger em nimûne bêjîn ev e sala ku çend heyve Tirkiye geştên xwe yên esmanî digel Firokxaneya Silêmaniyê ragirtîne û sedem jî diyar in û hîn dizanin çi ne. Hereşe û şerê di navbera pkk û artêşa Tirkiya berdewam e. Yanî ev bihêzbûna Kurdistanê, yekgirtin û tebayî û xweragiriya partî jê dibêjîtin. Di van şert û guhertinên eqlîmî û navxweyî û heta li ser asta Iraqê. Mumkin e partî bigehîte armancê, bigehîte wê hedefê ya ku bi dengderên xwe dayî? Partî ya partî xebat e, ya partî hewldan e. Ketin, ewa ser milet xwe radiketin wekî dîtir ew tiştê nehate wicûdê de. Ew ne xetayê partî ne mutleq e. Bila min ji bîr nekeyn maytêkirina dewletê dewrober karê û karûbarê Herêma Kurdistanê gelek in. Xwezî Kurdistan welê hatba gehiştba wî radeyê hemî layenên siyasî xwe danaba mesûlane beramberî vê vê herêmê. Nehêlabane kes mayê xwe têbiketin. Xwezî ev ev bêjîn. Ew tiştê tête dî navçê de pêşçav welgirtiba. Xwezî zanîba ku renge ev tişte rengvedaneke xirab hebîtin ser Herêma Kurdistanê eger hat û xwe êk rêz nekirin. Partî Demokratê Kurdistan hemîşe hewl daye tifaqî, êkrêzî û sazan çi hikûmetê çi parlemanê jî birêve bibe. Her çende xula çûyî jî zorî ne destê partî de bû, partî çi cara heza hindê nebûye xwe bi sapînî ser layenê dîtin. Çi cara hez nebûye ku hikûmetê bi tenê bi kar bînt her çende şiyaye jî. Renge serkeftineka mezin jî bi dest xwe ve înaba. Belê hemîşe hez heza hindê hebûye ku hemî beşdar bin di avakirina Kurdistanê de, hemî beşdar bin di wergirtina wan biryar peywest bi çarenivîsê miletê Herêma Kurdistanê. Ev e hemî partî dîda wê ye. Belê kak We'dî eger paş xwe bizivirîn temaşe bikeyn yanî. Zêdetirî sîh kenalên navxwe biyaniyê li vêrê amade bûyn. Hemî çaverêyî 20 xulekê dî ne. Kal 20 xulekê dî di avahiyê Perlemanê Kurdistanê ku mezintirîn dezgayê şer'iyê welat e, paşî salek û nêzîkî şeş heyva dê çi çêbît. Ew sed perlemanterên dengên zorîne bi dest êxistî û derçûyn. Bi çi rengî dê sînd xwin, bi çi rengî amade ne, karname û qirarên wa çi ne? Heta ku xizmeta vî welatî bikin çar sal e, dê çavê Kurdistanê heta Iraq û cîhanê jî li vî perlemanî bît ka dê çi rolekî gêrîtin bo yekgirtina hêzên siyasî yên Kurdistanê, bo derêxistina destûr û yasayan, bo lêknêzîkirin û çavdêriya kar û barên hikûmetê. Ev perlemantere di vî perlemanî de dê çi rolekî bigêrin bo yek hêza pêşmerge, yek perleman? Yek herêm, yek hikûmet. Hikûmeteka giştgîr ya sertaserî û bihêz. Bo parastina qewareyê destûriyê Herêma Kurdistanê ji alengariyên navçeyê bi taybetî û navxweya Iraqê jî çêdibin. Rolê vî perlemanî dê çi bîtin? Ji ev rûke me dest pê kir û em dê bibînîn ka ev perlemantere bi rastî jî dê heybetê vegerînîtin bo perleman, mezintirîn dezgayê şer'iyê welat yan jî na. Ev e pirsiyareke bi dirêjahiya çar salan, mumkin e em bersiva wê zelal wekî avê bibînîn. Hêjayê We'dî Mizûrî Rawêjkarê Yasayî li Perlemanê Kurdistanê gelek spas bo dema hewe û şiroveyên hewe. Herdem keyfxweş im. Gelek spas bo hewe.